çi bigirin, em ê dest bi çalakiyê birçîbûnê bikin. Ev ne ji canê xwe aciz in. Parlamentera HDP a Colemêrgê Leyla Güven 8 rojin di greva birçîbûnê da ye. Ev dîmen 2 sal berê di çalakiya birçîbûnê de li Amedê hatibû girtin. Hevseroka Kongra Civaka Demokratîk û Parlamentera HDP Leyla Güven wê demê digel 49 siyasetvanan ji bo tecrida ser rêberê PKK Abdullah Öcalan were rakirin dest bi çalakiya birçîbûnê kiribûn. Güven piştî 3 salan di şertên girtîgehê de weke Parlamentera HDP a Colemêrgê bi îrada xwe ji bo rakirina tecrida ser Öcalan hefteyek berê ragihand ku dest bi greva birçîbûnê kiriye. Tevgera jina azad li Amedê ji bo piştgiriya Leyla Güven daxuyaniyek çapemeniyê li darxist. Di daxuyaniyê de hate îfadekirin ku Leyla Güven ji bo balê bide ser rol û misyona rêberê PKK Abdullah Öcalan dest bi vê çalakiyê kiriye. Her wisa nameya Leyla Güven jî hat xwendin ku dibêje Abdullah Öcalan dikare ji bo çareserkirina pirsgirêka civakî a Tirkiyê jî roleka sereke bilîze ji ber ku di bingeha van pirsgirêkan de jî pirsgirêka Kurd xwedî cihek girîng e. Leyla Güven di nameya xwe de dibêje ku Abdullah Öcalan dikare aştiya civakî li Tirkiyeyê çêke ji bo bicêanîna rol û misyona wî jî divê şertên wî li gorî hiqûqa navnetewî were başkirin û tecrida ser wî were rakirin. Xanima Leyla ragihand ku ji bo rakirina tecrida ser Öcalan û destpêka hevdîtinan pê re dest bi çalakiya bêdem û bêdor kiriye. Endama Dîwana Hevserokatiya Kongra Civaka Demokratîk Mekke Güzel jî balê dide serdexwaz û tespîtên Leyla Güven û dibêje Leyla Güven bi vê çalakiya xwe dibe çirûskek. Piştî ku bi Birêz Öcalan re hevdîtin qutbû aslında Türkiye ketriya faşizmi. Yani ev ji ber ku va tecrita berdewam dike ev süreca jî xetimî û aşitî jî aslında ber aştiye jî xetimî û nefta aştiye jî destê Öcalandayê. Ji ber vêya Birêz Leyla Güven ket greva birçîbûnê û got ku heya ku ji Birêz Öcalan agahî em jê nestînin ez ê greva birçîbûnê ez ê berdewam bikim. Tabii ki em jî piştgirî didin Birêz Leyla Güven aslında hundur vê tarîbûnê de Leyla Güven bû fenerek ji mer. Siyasetvana Kurd Mekke Güzel di dezanîn ku di hevdê mehê de li Amedê ji bo piştgiriya Leyla Güven her wisa rakirina tecrida ser Öcalan ew jî ji bo 2 rojan dest bi greva birçîbûnê dikin. Hevdê mehê li vira greva birçîbûnê dest pê dike ji bo 2 roja. Yani gorî yani aslında em dinarin ku yani devlet aslında gerek çareseriyek ji bo vê pirsgirêkê bibîne. Gerek yani çareseriyek ji bo aslında vê şerrî bibîne yani va şerra gerek bisekine. Ev tecrita gerek bisekine. Parlamentera Kurd ji ber daxuyaniyên xwe ên li dijî operasyona li ser Efrînê ji meha yekê vir de di girtîgehê de ye. Xecî Can Farqîn, Dengê Amerîka, Amed.